Rawestandina operasyona li dijî pêgeha herî dawî ya DAIŞ'ê li rojhilatê Ferat û Dêrezorê kete warê praktîkê. Lê heta niha hejmarek ji çekdarên DAIŞ'ê li nav bajarokê Baxozê mane û kesên mayî ji welatiyên sivîl ji bo parastina xwe weke mertalên zindî bi kar tînin. Bi hezaran sivîl û jinên DAIŞ'ê ji wê pêgehê derketine û hîn jî derdikevin û piştî pişkinîn û lêpirsînê li navçeyên li jêr kontrola Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD têne bicihkirin, piştre jî wê ji aliyê Asayîşa Rêveberiya Xweser û Encûmena Sûriyeya Demokratîk MSD ve hewla dîtina çareyekê ji bo rewşa wan bê dan. Tîma Tora Medyayî ya Rûdawê li navçeya Baxozê nîşan bi wê yekê da ku li gorî zanyariyên berpirsên karûbarên koçberan li Rojhilatê Ferat, heta niha hejmara kesên koçberbûyî ku ji navçeyên Baxoz, Hecîn, El-Şe'fe û deverên derdorê derketine gihiştiye 40,000 koçberî ji kesên sivîl û malbatên DAIŞ'ê. Tîma Rûdawê nîşan bi wê yekê da ku berpirsên karûbarên koçberan hejmara çekdarên DAIŞ'ê yên ku tevlî xelkê derketine her wiha hejmara çekdarên mayî berî lêpirsîn û pişkinînê nayê naskirin û bi sedema berdewamiya hatina xelkê roj bi rojê hejmar di guhertinê de ye, êdî ew nikarin bi awayekî rasteqîne ti hejmarekê piştrast bikin. Ji ber ku gelek çekdar xwe di nav sivîlan de vedişêrin û gelek kes jî pêwîstiya rewşa wan bi lêpirsînê heye. Tîma Rûdawê li Baxozê tekez kir ku zanyariyên rasteqîne derbarê kesên li nav Baxozê mane bi zehmetî têne piştrastkirin. Ji ber ku gelek jin û malbatên çekdarên DAIŞ'ê zanyariyên nerast radigihînin û belav dikin, êdî hinek texmîn dikin ku 3000 kesên sivîl li nav Baxozê mane, lê hinek jî texmîn dikin ku hejmar ji vê yekê bêhtir yan kêmtir be. Bi heman şêweyî hinek jinên DAIŞ'iyan gotine ku 600 heta 800 çekdarên DAIŞ'ê li nav Baxozê ji bo şer mane, lê hinek jinên din jî.